Dikandarên bazarê Duhokê li wan du mehên girtina bazarî dê bihayê gilêşî û kareba nîştîmanî û kareba muwelîda û avê edaken yan jî dihêne azakirin. Bihayê kareba muwelîdê yê hatiye wergirtin bi gotina êk ji dikandaran. Xwedê daxwaziya me ji hikûmetê ew e rastî du heyva dikan nane vekirin. Meselen dikandar meselen heqê bijîn heqê gilêşî, heqê her du kareba, heqê amilî, heqê zarîbê, heqê îcara weke bijîn ya salane ya ser quflê hene ve xir bikan dikandarî tesîr e. Bicanûke dike dê heqê karebê êtin, dê heqê gilêşê êtin, dê heqê heresî êtin. Hêvîdarîn hikûmet çarekî bo vê êşê biketin. Îcara dikana min gelek e. Vê dixwedanê dikanê harî kar bî diger. Meselen parê girêş ye. Parê kalebo made karebo am meselen êkî bi 150 hezar bi 150 hezar meselen eve 300 hezar. Îcara dikanê heger bijîn çi nebî 15 wereqe bin eve çend eve 20 wereqe. Yani heger ez du heyva dixanî vebim û du heyva her heyvê 20 wereqe bidem eve 40 wereqe bû min gelek gelek. Yani zarareka gelek mezin digehte min û digehte hemî xwedanê dikana. Ev kem sehkeynî meselen heyv nîva heyvekê meselen vî mawey de meselen ka karebû yê me karebû zarîbe ne karebû zarîbe ne zarîbê rastî gelek ji me weldigirin sal bi salê zêde dikin û kareb jî her wisa nefsî sehbetê tatên heqê moldey me yê bija em nizanin heta nika hikûmet porê gilêşî jî em ê deyn me em ê pareyê dayî em neden jî ser me deyne neden jî ser me deyne Yani dê te vêrê te divê te nevê dê pareyê dey tu nedê dê te hezil ketin. An ew jiya ew jiya biya bargiranî teb'en ser me heger vê gavkê hat û çû hikûmet harîkar bî meselen baca dat ewana da mecbûr e xwedanê milkî ji dê harîkar bid mecbûr e meselen kirêdar ji dê harîkar bid. Mija vê divê pêngavê berî her tiştekê hikûmet destpêkê bavêtin da xelkê dî jî çav lê bikitin. Nêzîkî du mehan e bazar hatiye dayêxistin. Ji ber belavnebûna vîrusê korona û dukandar manet malên xwe de. Ne dahatay ji bazarê xwe wergirt, ne jî xerciye kir. Me viya bizanîn kanê dê ji wan baca hêne azakirin yan jî dê li ser wan hesab bît. Rêveberên taybetmend ji ber nebûna dewamê amade nebûn, lê di wanê jê wergirîn. Me lê di wan eşte diviya li ser bihayê kehrebê di wan heyv wan demê qedexeya hatinûçûnê de. Kîşkî şû Seyda? Kudem malumat sayın normal hiç bejim. Yani bejne hiç gidere şöyle Kur'an ket yani şeyse şöyle ket. Aha tamam tamam. Ha bir gel bu vakit işte o gibi bakayım ona. Bila Seyda. Baş. Di wan rojên bazarê girtî ziyaneka mezin gehiştiye dukandara. Wergirtina baca wî demê dukandarî dînarek ji dikanê fayde nekirî, divêt ji berîka xwe bidete hikûmetê. Pendeka Kurdiya heyt bêjît, nexarî bi simbêla vemayî. Zêdetir ji mehekê ne ev bazara hatibû dayêxistin. Mezdaxtina kehrebê û avê û gilêşî jî li ser hatiye hesabkirin. Dikandar daxwazê dikin biryareka hikûmetê ev bace bihêne efûkirin. Karwan Sadiq gelê Kurdistan, Duhok.